Navê min Deniz Derya. Xalqê Rojhilatê Kurdistanê me, bajarê ma ku ye. Dema me dest vê filmê kir, dema şerê Afrînê bû. Navê filmê xwe bang e. Rojavê Kurdistanê de jiyana dayîk û kurê wê tîne ser ziman. Dayîk hemberî şer tepkê xwe dide diyar kirin. Film jî me bajarê Kobanî kişand. Hatta niha em tevlî festivala Londra ya Kurdî nebûne. Cara yekî em tevlî festivala Londra ya Kurdî dibin. Em kêfxweşin ji bo ber ku em tevlî festivala Londra ya Kurdî bûne. Em ji bo festivalê serkeftin dixwazim. Amaca ma vê filmê şerekî pir biweşî rojhilata navîn û Kurdistanê de dihat meşandin. Wek civak jî yani bin bandora wî şerî de jiyan dikir. Me xwest em bi vê filmê ev şerê ser civakê tê meşandinê bandorê ser civakê dide kirinê em bi wê temaşevana bidin nîşandan. Herema em tê de jiyan dikin ber ku heremeke şer e pir cara hevdanê wê tê re çêkirinê. Hani bi şikleke festival, bi şikleke ciye cûr be cûr em bikaribin filmê xwe temaşevana bidin temaşe kirin. Ama pir cara ber ku tehdîdê şerî tênê meşandinê pir cara tê astengkirinê. Lê bi şikleke dîtir bi riya televîzyon û malperê internetê bi ekekî kêm be jî em xedigîn temaşevanê xwe. Tabî herema em tê de jiyan dikin me gotê yani ber ku heremeke her tim tehdîdê şer li ser hene. Ji bo têkilî ava kirin, ji bo xwe gihandina yek xebatê sînema dikişînin, bikaribin yani alîkarî destek bidine hev, ev pir cara nayê çêkirinê, zehmetî tê de têkişandinê. Lê ber ku vê derê şoreşek hate, Rojavayê Kurdistanê de şoreşek hate avakirinê. Derfetê wê her çi qas zehmet be derfet jî, her çi qas tehdîdê şer ser herêmê hebin jî, wek sînemagerê Kurd, wek giştî jî sînemager. Yani derfetê şoreşê wê dide yani însan bikaribe, filmê xwe vê derê pêş bixîne yani. Çêkirina filmê de me zêde zehmetî nekişand. Lê giştî jî belavkirina fîlma da em zehmetî dikişînin. Çünkü mesele dibe mesele Kurd, mesele dibe mesele şureşê, mesele dibe mesele eşe civakî civaka Kurd. Bu xwazî nexwazî dervacî ji siyasî tê mêzekirinê ji bo belavkirinê wê jî astengî tênê avakirinê. Plansaziya me ji bo ser vê fîlmê, zaten fîlm niha festivalê de ye. Ji bo demên pêşî hevdanê me hene, ji bo festivalê dîtir hebin em tevlî vê wan festivalana ji bikin. Piştî ji festivala xelas bibe, em ser malperê internet û televîzyona bidin belavkir. Derhenerê dixwazin fîlmê xwe bikişînin, destpêkê gerê xwe baver bin. Ji bo fîlmê xwe bikişînin, gerê hevbeşiyekê navbera xwe de çê bikin. Derfetê herî kêm jî bibe, bikaribin fîlmê xwe bikişînin. Proje dîtir jî destê me de hene, projeyekê fîlmê metraj dirij destê me de bû, çekimê wê xelas bû. Niha aşamê post prodüksiyonê de ye. Ev fîlm jî piştî berxwedana Kobanî, besa jiyana malbatekî masfiroş dike. Tabî ji bo yê dîtir jî, proje dîtir jî destê me de hene. Demê pêş eger imkan çê bibe, em carekî de hewl bidin tevlî festivala Londra ya Kurdî bibin.